بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برام لە هەفتەیا چوویدا ئەم گەهانە دەماگۆ پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئذن دا ئەسحابێ خۆگۆ بچنە حەبەشی ومە داخویاکەرنژی گۆم مسلمان چەندیر حەبەشێمان لێ دلێواناکی هەر مەکەیە بەبوو و دائما حالەوێت پرسین کە وەضعی پێغەمبەر گەهاکو دێ وەضعی مسلمانیە گەهاکو دێ مسلمانی گۆر وێ درێمان وەضعی وا چییە؟ ئیرۆ خێر و سلامەت ئینشاءالله ئەمێ لەسەر حادثەکەی بسەکرن حادثە طبعا ژیانە پێغەمبەر دێ عەلەیهی الصلاة والسلام. حادثەکە دێ خویاکردن بهتر چاوە پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام تحمل کردیە تحمل ئەزیەتی کردیە ژ بۆ خاطرێ دین ئیسلامی. ئەم حادثە هەناکێ وەکەت بێژێت بێ مەیزاوێ ناکەی گو ئەنو ئەف حادثە پێخەمبەر تەنێ رەچێ بووە ئەرێ زەید بن حارثە پێرە بوو لێ بەلێ پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ئەو بوو ئێ بوو ئەزیەت بهتر خوارد. حادثە چییە؟ دەرکەتنا پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام و چووناوی ناگە گۆچوو طائف باژارەکە نزیکی مەکە هەیە. طبعا دەماگو ئەم بێ نزیکە نیانی ولا طنشتی دەیە نەوەکە بێژێت 10 کیلومتر یان 15 کیلومتر نەخێر نەوەکە نابێنە مخەیەم و نەقەمێنە عەربەت دەیە نەوەکەت نەقەمێنە عەربەت و سلێمانیە دەیە لێ بەلێ نزیکەم دەماگو ئەم بەحسا وەکەت بێژێت بێ خەریطە جزیرە عەرەبی تەمیز کرد. مسافة نقبينا طائف ومكة 85 كيلومتر هي تقريبا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام پشتی گوم ئامی وفات بوو پشتی گوم خەدیجە وفات بوو. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دمواجهه خودم بەرامبەری خەلکێ مەکەیەدام مواجهه دژوار بوو. ئەهلێ مەکەهێم دەستێ خۆ جەل پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام درێژ کردن. گەها حەدێ گۆم ئزیەتاوی بگەن دلاشی ویدام و جەسەدی ویدا. پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام دبێژێم وەگەمە هەفتیا چووی بەداخویاکردن بەداخویاکردن هەفتیا چوویدەم گو پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام گوتیان قڕیش نکاری بوون دەستەی خۆل مدرێژکن حتا گۆم ئامێ من ئەبوو طالب وەفات بوو. ژ عذابی گو قڕیشی گو دەست پێ کرد پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام و دەستەی خۆلێ درێژ کردن ها حدی گو ئاخ سەری داد کردن دەماگۆ دمەشی دەماگۆ پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام دمەکەی دەدمەشی مشرکێ مەکەیە چوونێدا و ئاخ گرتون تاوێت لەسەر سەری وی ناکەین. پێغەمبەر ژی دهاتە مال پێغەمبەر دڵغەمگین بوو دهاتە مالێ. فاطمە کەچا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام خودێ ڕازی بێم ئەو بوویا گۆل بارێ پێغەمبەر درابوو. پشتی وەفاتە دیاوێ نا خەدیجە. پێغەمبەر شوی پێغەمبەر وەگەت بێ ئاخێش سەریوی ناکەێت وەشێنێ. دوێ دەمێ دە فاتیمە عەمرێ وێ ناکەێت تەمەنێ وێ نام 13 ساڵی بوو. دەماگو وەکەت بێ گوهد دا بابێ خوا و ئەو چێشت و دگری وش بابێ خۆرە دگۆت دگۆ بابێ ئەف چییە شتێک و ئەدبینم گۆ بسەرێتەتی ئەف چییە شتێک و ئەدبینم. Wan Fatima jî bi bavê xwe bawerî aniya. Dilê wê tişî ser bavê ne. Ev çi tiştê ku ez bînim serê te tê ya bavê min. Ya pêxemberê Xwedê. Pêxember jî aleyhi salatu vesselam pê re dibe şişê û jê re dibêje dibê keça min negirî. Negirî ji ber ku Xwedayê bavê te li pişta wî ye. Xwedê bi ye. Xwedê Teala min winda nake. Gelî bira bi cedêhnê we weke dibêje bi gotina pêxember bê aleyhi salatu vesselam beramberî vê ezabê hanakê hê weke dibêje bi sîqeta wî û mitmana wî ya pêxember aleyhi salatu vesselam bi xwedayî wî nake çiqasî behweriya wî qewî ne. Pêxember e taban lê belê her insan e. Îmana wî û sîqeta wî bi Xwedê Teala bilind e, zanê ku wî ji halî wî nakê nahêlî. Ji lewma Fatîme dîsa ji bavê xwe dibêje û digirî, Dima wê halê te wilo bimêne bavê min. Halê te xelkê Mekkeyê re wê wilo berdewam bê. Wê destê xwe dirêj kine te, wê tadêl te bikin. Îhana te dikin, îhana kerameta te dikin û mirovatiya te dikin, ew wilo bimênî halê te. Pêxember diravê vêca tiştê dilê xwe de ku biryar daye, vêca bi zimanê xwe ji keça xwe re dibêje. Dibêje divê keça min ez ê ji Mekkeyê derkevim. Xelas. Heta vê dê û bes. Bavê min tê berê xwe dê ku? Tê bi ku de herê? Te çavê xwe berdaye ku derê? Dibêje dibê ez ê herme ez ê herme deverekê, ez ê herme şûnekê ku xelkê wê guhdariya dengê heqiyê bikin. Taban dê xuyakirin weke eno di Mekkeyê de bêhêvî bû. Kes nema ka nema weke divê cihî wî di Mekkeyê de ma. Pêxember piştî godî digot û ehlê Mekkeyê gihane qûnaxekî got vêce nema hez dikin, nema guhdariyê dikin. Got got vêce ez ê xwe bigihênime kes na got guhdariya dengê heqiyê bikin. Pêxember aleyhi salatu weselam wek me got beryar da got derkeve vê cejmekê û berê xwe bide Taifê, bajarê Taif. Û çi ji çi ehlê Taif ehlê Taifê xwazî. Pêxember niha ji Mekkeyê derkeve ji nav ehlê xwe û ji nav gelê xwe û miletê xwe wê derkeve wê çê nav hineke xerîb. Kes ne xerîb, ne ehlê wî ne. Ne eşîra wî ye. Teyib wê çê dawa çilo kê? Û gelo kesê xerîb wê tiştekî bidinê de ha di dema ku xelkê wî nadinê de. Pêxember wê herê ji xelkê ji xelkê Taif re wê dawa İslamê ji ware şerh kê. Wê dawa îman û behweriyê li wan bike. Û her wiha dema ku vêca behweriyê pê bênin û îmanê pê bênin wê vêca dawa alîkariyê û piştgîriyê li wan ke. Gelî bira dawa çi qasî ku heq bê xelkê wê nebin her vala ye. Mafekî heye, mafekî te heye, ew mafê ya nakim, çendî heqê te ye, çendî daxwaziya te ye, çendî danekî Xwedê daye te. Lê belê ev mafê ha ku kesek nexwazî û kesek li pey nebê û kesekî dawa wê neke, bêqîmet dimêne. Cihê xwe de naletê. Dawa İslamê jî Pêxember aleyhi salatu vesselam dema ku hat got pey neketibana û daw nekiribana û û sahabî koçber nebûbana û eziyet û û ezab tehemûl nekiribana Pêxember aleyhi salatu vesselam tehemûl nekiribana sebir nekişandibana dawa wî nakê neçû serî. Cihê xwe de mênê. Ji bo vê yekê Pêxember aleyhi salatu vesselam berê xwe da Taif. Da ji ehlê wê nake îmanê, dawa îmanê li we bike û piştre vêca ev îmana ha jî piştgîrî jê re hebe. Weke bê pişta wê jî were girtin. Dibêjin di nav me Kurda de dibê melak hebû. Melak bû wala melakî bi nav mela bû. Dibêje pirsîne seyda ma erkanê îmanê çi ne? Wala erkanê îmanê tifingeke bernoya û rextek fîşeka. Seyda tifingeke tifinga berno rextek fîşek çi ye? Îgo kuro ji niha heta sibe bê la ilahe illallah û el îmanu billahi û melaîketihi û kutubihi û rusulihi lê ku hêzek nebê, quwetek nebê vê îmana ha biparêzê. Ev îmana ha nake wê herê. Xwediyê îmanê dibin. Xwediyê dîn dibin, xwediyê muteqed û behweriyê dibin. Heta ser mistewa jiyana însan. Ana ê me Kurd. Mafê me eger em bixwazin em ji xelkê bigirin divê divê xwediyê wê hebin. Xwediyê wê divê hebin, divê piştiya wê bigirin, divê destek bin, divê li beramberî xelkê weke dibêjê bi quwet bin, mewqifê wan nake bi quwet bin. Mewqifê wan yê eskerî bi quwet bê, mewqifê wan yê siyasî bi quwet bê, mewqifê wan yê komelgerayetî bi quwet bê. Her divê em mewqifê hev quwet bê. Ji bo wê yekê Pêxember aleyhî selatû weselam dema biryar stand ku herê Taif ji bo xatirê ku ew kesê ku behweriyê bi Pêxember bênin piştgîriya Pêxember jî bigirin di belavkirina vê dawaha dawa îmanê û hîdayetê. Gelî bira Pêxember aleyhî selatû weselam ji Taifê ê ji pêşbekehê derket berê xwe da Taif. Behwer kin heta demeke nêzîk heta demeke nêzîk ê ji me got sîra Pêxember aleyhî selatû weselam û jiyana wê dixwînê dibêje dibê dibin dibin navnîşana xurucuhu ila Taif dema ku dixwînê û xilas dike difikira wî nake de ku çûye gihaye wela çûye gihaye vê avî gundê nêzîk û hatiye. Çûye wê durê xelke xelkê bawerî pê neaniye dev jê dev ji berdaye û hatiye malê. Di bin enwanekî derketina wî ne bo Taif. Lê dema ku vêce însan dixwênê û dikeve tefasîlê vê derketina hanakê de û bi taybet vêce ê ku herê Mekkeyê û ji Mekkeyê herê Taif. 2010 de ez çûm seyarê navbêna Taif û navbêna Mekkeyê de teqrîba saetekê saetek û tiştekî heye. Seyarê ser sedî dajonê. Teqrîben saetek zêdeyî saetekê heye. 85 kîlometre gelî bira. Pêxember aleyhî selatû weselam çilo ev mesafeta hana û ev dirêjbûna hanakê çilo biriye, çilo qut kiriye. Gelo Deveheke esîl ser sar bûbû çûbû. Yan gelo hespeke kihêl bû. Yan gelo buraqa Esra û Mi'racê bû. Nexêr gelî bira Pêxember aleyhî selatû weselam bi lingê xwe ser lingê xwe ew mesafeta ha mesafeta di neqebêna Mekkehê û di neqebêna Taifê de qut kiriye. Gelî bira vêce sehraa di neqebêna sehraa di neqebêna Mekkehê û di neqebêna Taif de ne weke sehraeke weke dibêje divê normal e. Ne bi tenha reml e. Hemû weke dibêje divê lat û kevir in. Pêxember aleyhî selatû weselam ev mesafeta hemû qut kiriye. Ji bo çi? Gelo Pêxember aleyhî selatû weselam li mal digerî çûye deqela ji xwe re mal bidê hevdu ji ehlê Taif çûye parsê bikê yan çûye weke dibêje dibe li meznayiyê digerî ku bibe mezinek ji mezineyê Taif Yan gelo çûye deqena xweşbûnekê ji xweşbûnê dinyayê weke dibêje melezzatê dinyayê ji xwe re pêk bênê ji xwe re jinekê bibînê ji xwe re gelo yan ji bo jinekê di Mekkeyê de hicê dikir koçber bûya herê Taif çûye li pey wê çûye gelo pêxember pey wê çûye lê digerê gelo pêxember aleyhi selam li navê xwe digerê deqena werê naskirin Ev ezabê ha, ev ezabê ku weke bê Pêxember aleyhîsselatu weselam daye ber çavê xwe û beryar daye ku li ser bimênê û ser sebrê bikişênê. Gelî bira ji bo çi ye? Îro ku em li jiyana misilmanan meyzênin. Li hemû cîhana îslamî vecêrin tê bizanê ku Pêxember aleyhî selatû weselam hemma wî û xemma wî ku peyama îslamê bigihê xelkê, hîdayet bibin, ji tarîbûnê derkevin, ji îbadeta pût û lata derkevin, ji îbadeta însan ji însan re derkevin. Pêxember aleyhî selatû weselam giha Taif. Gelî bira, piştî wê mesafeta dirêj ku qut kiriya, dibêje ka em meyzên bê 40 bidî pêxember bû aleyhî selatû weselam. Dema ku giha rast û rast berê xwe da mezinên Taif û bi aqilên wê û ji wan re da xuyakirin. Weke dibêje dibê tealîmê îslamê, mebadiê wê pêce ji xelkê re ji mezinê Taif re da xuyakirin. Û ji wan re got jî ino baweriyê pê bênin û hûn ê pê mezin bibin, hûn ê pê dinyayê bigirin. Û ji wan re dibêje û di nav dwa dê û dawa piştgîriyê li wan dike. Pişta min bigirin û nê xwe û zarokê xwe û eşîra xwe û bajarê xwe û şarê xwe û nê û nê hîdayet bin û nê pê mezin bibin. Lê belê gelî bira xelkê Taif Mixabin, xelkê Taif ji xelkê Mekkeyê ne bi rûmettir bûn û ne mêrtir bûn û ne mêrxastir bûn û ne bi eqiltir bûn. Tiştê ku anîn li ber çavê xwe di hinê welê bê pêxember çi tê we û ewla çi tên li ber çavê xwe. Cih de şiklekî mubaşer anîn li ber çavê xwe eger em behwiriyê bi îslamê bên bi te bênin ya Muhammed senemek li cem me heye ev senemê ha got dibêjinê de dibê Ellat te dît du senemê herî weke dibê bi nav û deng di nav ereba de hebûn Lat hebû û Uzza hebû. Lê Cellat cihê wî li ku dê bû? Cihê wê li Taif bû. Ereba ji hemû aliya û ji hemû qurçika berê xwe dane vî senemê ha, senemê Ellat. Hema tiştê ku hate ber çavê va mal mîrata senemê wa hate ber çavê wa. Got, got walla got em behweriye bi te bênin ya Muhammed. Mezinê wana jê re gotin em behweriye bi te bênin. Îslamê bênin ev senemê me wê were rûxandin wê were ketin qîmet jê re namîne û kes nema tê serdana me kes nema tê weke dibêje divê Taifê û bi taybet ku ino Taif dema serdanê serdana lat di havînî de bû dema ku dinya gelek germ bû. Nehate bîra we qet ku Taif bibe hêlîna Pêxember aleyhî selat weselam. Nehate bîra we nake ino ku Pêxember bigire li cem xwe wê hemû dinya berê xwe bide Taif. Nehate bîra we. Yan behwer nedikirin, behwer nedikirin ino ev însanê ku ji mala xwe û ji ehlê xwe û ji bajarê xwe û ji welatê xwe baz daye, meqûl e ev însanê henakê siba dinyayê bigire. Ê bi meqayîsê beşer gelî bira, bi meqayîsê me însanan ha ne meqûl e. Ne meqûl e wela ev însanê henakê were were bija siba dinyayê bigire. Û ev tiştê ku behs dike tealîmê vî dînê henekê ne meqûl e jî ino wela Cezîra Erebî û Şam û Faris û welatê Bîzantiya û Rûmana Hebeşa ne meqûl e ino ev welatê henekê weke dibêje herine werine ser dînê Pêxember aleyhî selatû weselam. Gelî bira hedê wê de nesekinîn. Û pêxember jî bêhêvî nebû. Wek me got derkeftina Taif ne ku du gotin nêk dixwênê û tewaw dibî. Wala pêxember xelas weke roja ewil çû li ber devê derî. Zarokê xwe dane ser piştayî nakê û vegera. Lewlo bû. Pêxember aleyhi selatû weselam piştî ku mezinên Taif weke dibêje dibê dewa wî nakê lê vegerandin û îman pê neanîn, Pêxember aleyhi selatû weselam deh roja Taifê maye. Ji malekê diçe malekê. Ji cemaetekê diçe cem cemaetekê din. Ji eşîrekê weke dibêje dibê ji malbatekê diçe malbatekê. Hema lê digerê ku Xwedê Teala weke dibêje dibê hineka ser destê wî weke dibê hîdayet kê û bibê hêlînek ji hêlînê Îslamê. Dibêje dibê demekê di civatekê de rûniştiye û xelk dora wî ye û behsa Îslamê ji wan re dike û dibê ez pêxemberê Xwedê me re bir henekê xwe pê dikim. Yek ji wanakê dirabê dibê ez kirasê Ke'bê biqetênim eger ev pêxember e. Tenê welê bê. Ke'be ji wanakê bi qedr e û kirasê Ke'bê jî ji wan bi qedr e. Lê dibêje dibê ez kirasê Ke'bê biqetênim eger ev pêxember e. Yekî dî dirabê ji pêxember dipirsî, jê dipirsî. Dibê baş e eger tu pêxember bî, eger Xwedayê te fi'len weke dibêje dibê elaqetê te pê re heye. Baş e çima yekî dî ji xêrî te neşiyandiye? Sualeke mehrice. Wê bêje ez xelkê sihîka çêtir im. Wê bêje wele kes weke min nîne. Tê çi li bêje vî însanê hayî sefî vegerênê. Yekî dît re bê divê bi Xwedê ême ez di haleta yî tê. Ya tu pêxemberî tu rast bijî ya tu ne pêxemberî. Eger tu pêxember bî û Xwedê Teala te şiyan dibê ji xwe em newêrin bi te biştevin. Em çi qasî dûrî te kevin çêtir e. Tu însanekî xeter î ser me tev deke. Û eger tu ne pêxember bî ji xwe tu nehêjayî te biştevin. Her du haleta de bêje bê çawa helege xwe pêxember dikirin aleyhi salatu vesselam. Gelî bira ehlê Taif ji vê derfeta halakê fêde nekirin. Ehlê Taif bi çavê bi çavê heqiyê lê nemeyzandin. Ew jî weke xelkê Mekkeyê. Durrek bû hate nav wa, roniyek bû hate nav wa, ji destê xwe berdan û dihinê welê bê gelî bira. Ereb, welatê Ereba di wî wextî de ku însanekî xerîb derbas bûbana we nav wana qedrê wî digirtin. Ereb hatibûne naskirin ku qedrê mêvana digirin. Xwarinê jê çêdikin, cihê wî nebê cihê razanê jê dieminênin, civata wî de dirûnin. Xwarin hindik ba bi mêvanê xwe re nedixwarin heta ku ew bixwin. Hin caran tê gotin divê hinek ji wan nake bi mêvanê xwe re nedixwarin. Dibane sekinî çendî mezin bana mezinê eşîra xwe mezinê miletê xwe bana heta mêvanî xwaribana. Li gor adetê ku lê belê dihinê welê bê gelî bira dema ku bû dema ku bû vê cem heqî û pêxember ehlê Taif dixwazê ku inu mezinê wa û kolê wa bibin yek ku nam qebûl nakin. Dema ku dewa wek heviyê kir ku em qebûl nakin. Dema dema ku şerê rîbayê kirin rîba ku carekê me ji got bi halê me halê ereba tê de çawa bûn inu weke bi mal zêde dikirin û deyn diexirandin heta digiha ebdekî nema karîbû deynê xwe bidê digot yala were vêce te însanekî azadî ji bedela perê min bibe kolê min. Pêxember hat şerê vî tiştê hat kir. Ê teban ew kesê vêce xwedî mesalih in ê ku berjewendiyê wan dijî dawa Îslamê ne wê li beramberî bisekinin. Û gelek ev kesên ha ê ku berjewendiyê wan dijî Îslamê ne kî ne ew kes ê mezin in di nav eşîrê xwe de. Ê wek Ebû Cehil. Pêşiya Pêxember aleyhî selatû weselam sekinîn vê cergeha weke dibê qonaxa talî vê cem zarokê xwe û koleyê xwe vê di berdanê de digot dê herrê digot vê hala însanekî dîne herin pey kevin. Lê kom bûne zarokê Taif û koleyê wan û bûne dirêz bûne dirêz viyalî pêxember û viyalî pêxember. Û bi kevira tavêjnê de. Kevira tavêjnê de laşê pêxember xwînî dibê. Pêxember aleyhî selatu weselam vêca dema ku kevira tavêjnê de gelî biram ulema dibêjin dibê çi ê tarîxê dibêjin dibê ji kevirê zêde kevirê wî gol pêşa wî kom dibûn got çûnê dem û li ser wa kevira dimeşî çare nebû divê bimeşî. Zêde ji wa ber tê. Heta divê gihaya lingê pêxember her du lingê pêxember aleyhî selam xwînî bûne. Xwînî bûne xwîn ji hatiye. Û Zeyd ibn Harithe vêca her ku kevirek dihate pêxember aleyhî selatu weselam karîbane xwe da ber. Deqela li pêxember nekevê. Heta gihayê vêca serê Zeyd jî serî wî jî şikestiye zêdeyî cihekî. Pêxember aleyhî selatu weselam û Zeyd ji Mekkehê ji Taif derketine bi xwînî û bi izzet û ezab. Heta ku wa vêca wa zaroka û wa kola dev ji wa berdaye û vegerane. Ji Taif derketiye. Dibê Pêxember aleyhî selam hatiye di xwîna xwe de ne û bi dilê şikestî ne yek mal mîratî ji xelkê Taif jî bawerî pê nayê. Hema ku bi dilxweşî be ku yek îman pê anîbe ne wê gotibe ne ev kesê hene beramberî xelkê Taif tev dekaye. Û ez bi xisar derneketim ji Taifê. Lê belê kesekî bawerî pê neanî. Û bi xwînî Pêxember aleyhî selatû weselam ji Taif derxistine. Pêxember divê dema ku ji Taif derketiye û hatiye nêzîkî Mekkeyê divê baxek heye, baxeke bustaneke çûye li wê dê sekiniye û rûniştiye ew nav Zeyd. Pêxember aleyhî selatû weselam gelî bira wê çi bêje? Ana vê cemê ha peyama Xwedê Teala wê jê re werê. Ê got ê got dixwaze ku li bendî pêxember vêca li bendî pêxember ku inu wek bixwazê vêca li ber pêşa wî bê. Pêxember aleyhi salatu selam piştî vê qetşiya wê çixwazê. Pêxember dirûnê û destê xwe dihildê û dua dike. Gelo çi duayê dikî? Dua dike ser ehlê Taif? Dua dike ser wa ser wa zarok wa ebîdê go lê xistine? Dua dike ku Xwedê Teala heyfê ji ehlê Nexêr gelî bira. Pêxember aleyhi salatu vesselam gelî bira dibêjê dua dike. Ez ê bi erebî bixwînim piştî ez ê bi kurdî bêjim. Dibê Allahumma إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي ولكن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال إبراهيم موقفك عجيبة دعائك عجيبة وقت بجد تاليك عجيبة بشتي چیرۆکەکە هەموو ئێشە بێژێت بێ یا ڕەبی یا ڕەبی ئەز گلهێ زعیفبوونا خوام و بێچاریا خۆل بەرتە دکەم و ئەز گلهێ بێقەیمەتیا خوا لەبەر خەلکێ بەرامبەری خەلکێ ئەز گلهێ وێ بەرتە دکەم نەگو ئەز گلهێ تە دکەم ئەز گلهێ خوا زعیفبوونا خوا بێقیمەتیا خوا بێچاریا خوا ئەز گلهێ وێ لەبەر تە دکەم خدای من یا ارحم الراحمین تو خدای پریشانایی و تو خدای منی ئەمە گەلی برام ئەف شعارە ئیسلامیە. Îslam dînê perîşana ye, ne dînê zalima ye. Ente Rabbul musted'afîne we ente Rabbî, Tu Xwedayê perîşana yî û tu Xwedayê min î. Xwedayê min, tu berê min didê kê? Tu berê min didê kesekî dûr. Got te'dê li min bike. Yan tu berê min dê dijminekî got bindestî bim. Ya Rabbî, Xwedayê min, eger tu ji min neqeherî bê, ne xema min e. Lê nê welê bê gelî bira. Pêxember çi halî de ye? Û ew kesên ku te'del pêxember kirine, li bendî çi ne? Û pêxember aleyhisselam çi ji Xwedayê xwe dixwaze? Ya Rabbî, eger tu ji min neqeherî bê, ne xema min e tiştê ku hatiye serê min. Lê belê ya Rabbî, efwa te li ser min, ew e ferahbûna min û ew e dilxweşiya dilê min. Ya Rabbî, dua bike, Ya Rabbî, tu bi nûra rûyê xwe kê, ya ku tarîbûn te ronî kiriye û ya ku karê dinyayê û axretê bi wê roniya rûyê te çareser dibe. Ya Rabbî, Tu bi wê, tu bi wê kê, tu bi wê rûniya rûyê xwe kê, tu ji min re qehere ya Rabbî. Girî bira pêxember çi halî de ye? Çi hatiye serî wî? Û ji pêxember, ji Xwedayê xwe dixwaze, dibe ya Rabbî razîbûna te û bes. Ya Rabbî ji te re ye. Gotiga ez la ji min bike heta ku tu razî bibî. Lekel utbe heta terda. Wela hewle wela quwete illa billahil aliyyil azîm. Gelî biram du zarokên Utbe ibn Rabî'a ne Utbe û Şeybe her du birayê hevdû ne zarwê Rabî'a ne Pêxember aleyhi salatu vesselam dibînin. Vêce Utbe û Rabî'a kî ne her du her du Ji wan kesê ku dijmintirên a dijminên herî zehmet û herî weke dibê dijwar li ser pêxember û ser dawa wî aleyhî selatû weselam. Û ji wan kesa bûn ê ku çûbûne cem Ebû Talib gotibûne bere kurê birayê te dev ji me berdê û dev ji dawa xwe berdê. Ew her du kesan pêxember dîtin dema ku dîtin bê pêxember çi halî de ye. Gelî bira dilê wa hate guhertin. Weke dibêje dibê ji wehşiyetê û ji dijminayiyê weke dibê dilovanî lebitî dilê wa de. Bakirina kolekî xwe dibêjin ne de dibê Eddas. Dibêjin dibê were vî weşiyê ha vî weşiyê ha ê tirih deyne ser Weke dibê tebeqekê sefetekê sifrîkê û ji vî zilamê hare bibe. Dibê aniye daye pêxember aleyhi salatu vesselam. Dema ku pêxember dixwê dibê bismillah. Eddas dibê nê ecîb meyî. Û Eddas dibê fêkiya çîroka Taif hemûyî. Pêxember li cem Daes li cem Daes ha Eddas efwan Eddas cem Eddas Pêxember aleyhi salatu vesselam dilê wî xweş dibê. Çîroka Eddas çi ye? Çîroka Pêxember aleyhi selam çi ye? İnşaallah Teala bi xêr û selamet hefteya werî de em ê temam bikin. Eger Xwedê Teala me bihêle ser. Ya Rabbî dê û bavê me efû bikî. Ya Rabbî tu zarokê me û malbata me û ehlê me û dostê me û miletê me tev deke efû û mexfîret bike ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî tu miletê me hîdayet kê û tu bêne ser riya heqiyê ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî tu jiyana me ser şopa pêxember û ser riya wî هەر و هەر ئاڤاکێ وصلی اللە وسلم علی سیدنا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین.